Bismillahirrahmanirrahim. Îro 29 Pûşberê 100 sal berê vê rojê li vê meydana Şêx Seîd li Amedê Şêx Seîd û hevalê xwe ku serî li hember taxûtê û zalimê zemanê xwe serî hildan elbedê hatine şehîdkirin. Ev sala sediya ku bîranîna wa ye di vê rojê de tê kirin. Ê ku li hember zalima û taxûta serî hilda ê weke Şêx Seîd û hevalê xwe. Ew in pêşîvanê Kurda, ew in rêberê Kurda. Lewra dawe dawa İslamî ye. Ji xeynî vana avana hemû te batil in, te pûç in. Dawa ku ne dawa İslamê bê te batil û pûç e. Kurd ev 40 sala zêdetir bi hinek kesê bi navê layıqlıqê bi demokrasiyê komünîst û sosyalîstê Kurda derketin ku em ê heq û mafê Kurda ênin. Ewana 40 sala zêdetir Kurd xapandine. Kurd hatine xapandin. Ego Kurd ne xapandine. Ego millet ne xapandiye. Ê weke Şêx Seîd e. Lewra ego bi Allah û Resûlê wî re ne rast bê, ew bi hemû kesî re î xayîn e. Ego bi Allah û Resûlê wî re rast bê, ew ê bi hemû kesî re rast bê. Amanê Xwedê giravî. Wamê heq û mafê Kurda em ê bi dest bêxin. Ji komünîst û sosyalîsta, layîq û demokrata Kurd dûr kirin ji dînê wa jî û ji dinya wa jî. Zerara dîn jî û zerara dinyayê her du jî dane Kurda. Ji roja ewil de a bi van zalima re hevalbend bûn. Di binî de awa yek bû. Zahir xwe dana nîşandan ku bê em hevalê Kurdan e. Lê belê ta eleqe wa Kurdîtiyê bi hev re ne. Tev komünîst û sosyalîst bûn. Ê weke Şêx Seîd dawa wan dawa İslamê bû. Belê. Ev civîneke li vê derê hatiye kirin. Li ser navê Komeleya Şêx Seîd em jî beşdar bûn. Armanc û xaya me em vê rojê bi bîr bên. Û em bi bîr bên ku pêşengê Kurda ê resen, ê heqîqî, ê rastî, ê ku Kurd nexapandina û bi dijmin re têkilî û elaqet binî de bi hev re nekirine ê weke Şêx Seîd e. Ji xeyrî Şêx Seîd ti rêberekî Kurda, ti serokekî Kurda, ti pêşengekî Kurda nînin. Ev ê ku 40 sal e zêdetir ku bi navê Heq û mafê Kurda derketiye û derketine. Ev 40 sal e Kurd ji welatê wan dûr kirin, ji dînê wan dûr kirin, ji dîn û îman û namûsê wî dûr kirin. Awana ne pêşengê Kurdan e, ne serokê Kurdan e, ta eleqa we û têkiliya we bi Kurda re nîne. Awana hevalbendê komünîzmê û sosyalîzmiyê ne, layîqliqê û demokrasiyê ne. Şêx Seîd dawa wî dawa İslamê bû û bi dawa İslamê re heq û mafê Kurdan Li vî welatê Kurdistanê helbet ew ê Îslamê ava bike, di serî de heq û mafê Kurda û piştre heqê hemû mirovahiyê. Bila Kurd ji xêniyê weke Şêx Seîd ku li ser riya Îslamê ne bila kesekî dî ji xwe re nekine rêber. Bila ji xwe re nekine serok û mezin û pêşeng. Avana ji roja ewil de ewanê komünîst û sosyalîst Kurd xapandin û hê jî dixapênin. Hê jî bi navê çareserîne dinê, bi navê pêvajone dinê. Ev 40 sala, 50 sala hûn her ro, her ro, her ro weke ku însanê gore biguherênê di ningê xwe de. Pêvajoya çareseriya derdixin, millet dixapênin. Her carê bi lêstikekê milletê Kurd dixapênin. Bila Kurdî dî bes we nexapandin. Bila li dawa Şêx Seîd, dawa tewhîdê, dawa heq û edalet û mafê Mirovahiyê û însaniyetiyê û îslamiyetiyê ku pê hereket kiribû bila li ê weke Şêx Seîd xweyî derkevin avanê dinê bila bavêjine çopê û bavêjine serê ting.